Ev der sînorê binxet û serxetê ye, yanê sînorê Bakur û Rojavayê. Kobaniya Rojava ku li cîhanê wek sembola berxwedana Kurdan tê naskirin, 500 metro li pişt min e ku ev dîwar jî ji aliyê Tirkiyê ve lê hatiye kirin. Li aliyê din li milê min ê çepê jî Kobaniya Sûrûcê ku bi tirkî wek Murşîd Pinar tê naskirin heye. Tirkiye dîwarê bêtonî li ser sînorê Kobanî û Sûrûcê lê kiriye û deriyê sînorî Murşîd Pinarê jî girtiye. Çûyîna hatina nêzê sînor ji aliyê hêzên ewlekariya Tirk ve tê kontrolkirin û destûr bo herêma taybet a leşkerî nayê dayîn. Ev der meydana Sûrûcê ye. Hin penaberên ji Kobaniyê her roj tên vê meydanê û ji bo debara xwe bikin karê hemaliyê dikin. Lê çav û guhê wan tim li ser rewşa Kobaniyê ye. Mehmûdê Hemed Elî yê 65 salî, koçbereke ji bîrê Mamê ya Kobanî ye. Ew 11 sal in ji Kobanê koçber bûye û bi malbata xwe re li Sûrûca Rihayê bi cih bûye. Ew êdî dixwaze vegere welatê xwe. Ez xelkê Kobanê me, em hatine vê derê pir zilm li min bû. Bîraka min wefat kir. Zarê min niha nexweş e. Evî ew nikom. Ez dixwazim ew bi rind bibe, ma dixwazim xera bibe. Koçberên ji Kobaniyê di nav tirs û endîşeya êriş û operasyoneke nû ya Tirkiyê û grûbên bi ser wê de jiyana xwe didomînin. Ez 11 sal ney li vir im. Kete 11 salan. Em dixwazin ê ma welatê me ranî şîrîn e. Welatê we yê Kobanê rewşa wan çawa ye wez'ê wan? Wela divê ne rind e. Divê ne nişa. Min nedê ma. Ditirsin bi telefon de xeber din ditirsin. Erê ditirsin lê. Xelkê Sûrûcê jî wek koçberên ji Kobaniyê bi endîşe û fikar in. Em xwe 100,000 in, me 250,000 vir îdare kir. Ma çira operasyon dibe? Em vê derê em naxwazin şer bibe. Em gî birayê hev in. Dixwazin em tev bimeşin. Em ew cîranê me ne, ew jî komşiyê me ye. Em dixwazin berê hene ciyê xwe, warê xwe. Boy Kobanê em dên bira însankî rehetî hev hev ware yoksa şer bû ese me gîya zirar e em gî yanî vê bölge em yaşamıştı one. Dixwazin Kobanê yox bikin. Xelkê Kobanê jî pir baş e. Qarşî DAIŞ derket, savaşeke xwe pir şebab da. Savaşeke pir çetin bû. Tirkiye Ji aliyê herêma Elbeylê ya Kilîsê ve sewqiyata xwe ya leşkerî bo herêmên Elbab û Cerablusê didomîne û bo îhtimala êriş û operasyoneke nû ya ser Kobaniyê amadeyiyên xwe yên serzemîn û dîplomatîk didomîne. Niha rewş li ser sînorê Kobanî û aliyê Bakur aram dixuye. Lê belê li gorî çavkaniyên herêmî beriya çend rojan artêşa Tirkiyê hin sewqiyatên leşkerî ji bo sînor bi cî kiriye. Niha agirbest hatiye ragihandin lê agirbest wê dawiya heftê bi dawî were. Piştê vê yekê rewş wê çawa bibe nayê zanîn. Ji loma jî hem ji aliyê Kobanî ve hem ji aliyê Sûrûcê ve xelk bi endîşe û fikar in da ku operasyoneke leşkerî li ser Kobanî çênebe. Omer Sönmez, Rûdaw, Sûrûc, sînorê Kobanî, Riha.